Ji xeta 15 Tebaxê heya xeta 15 Şubatê di nav PKK'ê de çek û dijwarî. Beşa siyê. Di salên 1970 de PKK guleya yekemîn berda kê? PKK dîroka salên 1970an wekî efsaneyeke mezin rave dike. Ger têkilî û rastiyên PKK yên di vê serdemê de werin zanîn, wê rastiya PKK heta radeyeke mezin were ronîkirin. Wê di warê tecrûbeyên dijwarî û çekdarî de jî PKK baştir wê were famkirin. Xala ku divê em ji serî de behs bikin ev e, ji bo PKK mijara dijwariyê ne rêbazekî şer e. Ji xwe PKK tevgereke pir tund e. Hebûna hêzekê li ser bingeha dijwarî û zorî rastiya bingehîn a PKK bi xwe ye. Ango PKK û dijwarî heman tişt in. Di awayê bikaranîna vê dijwariya PKK de nexweşî heye. Peywendiya vê yekê bi kesayetî û têkil û armancê Öcalan ve girêdayî ye. Ji ber ku PKK di cara ewila bikaranîna çekan de ew çek ne ji bo dozeke netewî bikaranîn. PKK heta sala 1980an tu esker, polîs û karmendên dewletê nekuştin. Bi rastî ji bilî yek du çalakiyên Enqereyê yên lêdanê PKK şerê faşîstan jî nekiriye. PKK tenê ji du cûrê mirovan kuştine. Yekem, karmendên xwe, duyem, kadro û alîgirên tevgerên din, endamên eşîretên Kurd ango yên kuştin her Kurd in. Civîna Dîkmen bi rastî civîna ji Enqerê derketinê bû. PKK ji bo ku hinekan bitirsîne qala hin cinayetên ku kiri li her derê dike û rêbazên pir zalimane bi kar tîne. Lê belê PKK hin cinayet, kuştin û kiryarên tund û tîjiyê li ser xwe qebûl nake û ew kese ku wan kuştî jî qehreman îlan dike. Wisa diyar dikin ku kesên din ew kuştine, ango dijwariyeke pir kor ya PKK heye. Ne diyar e ka kî kê dê çawa dijwarî bikar bîne. Qurbanê yekemînê vê rêbazê rêhevalê yekemînê Öcalan Heqî Karer bû. Grûpa destpêkê li civîna ku di sala 1976an de li Dîkmenê hatî encamdayînê de biryar da ku vegere Kurdistanê û şerê çekdarî bikin. Bi rastî da ji Enqerê derkevin û hemû xebatkar vegerin Kurdistanê. Ji xwe di 1975 de çend kom vegeriyabûn Kurdistanê. Ji xwe li Kurdistanê partî û tevgerên Kurd ji beriya hingê jî hebûn û rêxistinkirî bûn. Van partiyan li bajêr û gundan şerê desthilatdariyê dikirin. Li hember hev rêbazên tûj bi kar nedianîn. Tûjbûn tenê di xebatên îdeolojîk de bû. Ji ber ku dihat zanîn ku gel û kadroyên herêmî nedixwest çeka li hemberî hev bişixulînin. Lê dewlet bi biryar bû ku Kurdan bi destê Kurdan bide kuştin. PKK jî hemû partiyan lawaztir bû, xwediyê bingeha girseyî ya herî kêm bû. Wê demê PKK bi berdewamî axaftinek belav dikir û digot, Kok li Amedê civînek li dijî me pêk aniye. Ew nahêle em bikevin Kurdistanê, ew ê êrişî me bike. Bi vî rengî PKK bingehê pevçûnê navxweyî amade dikirin. Cara ewilî li Bakurê Kurdistanê PKK kuştina Kurdan û şerê navxweyî di nav Kurdan de meşrû kir. Öcalan û hevalên wî yên ji MİTê derketin sefera Kurdistanê, hemû kadroyên PKK di sala 1976an de hatin Kurdistanê. Şert û mercên xebatê tune bûn, pirsgirêngên aborî hebûn. Abdullah Öcalan pêwîst bû hatiba Kurdistanê, lê ew ji Enqerê dernediket. Sê endamên navdar ên MİTê yên PKK Kesîre Yildirim yanî jina Apo, Pîlot Necatî Kaya û Abdurrahman Polat bi Öcalan re li Enqerê dijiyan. Pîlot pereyên pir zêde distandin û baş çavê xwe dida grûpa li Enqerê mayî. Nîqaşa ku Pîlot sîxur e bi zelalî dihat kirin. Wekî din têkiliya Kesîrê ya bi Abdullah Öcalan re jî bibû mijara nîqaşê. Êdî her kes we difikire ku divê Öcalan were Kurdistanê. Lê Apo dixwest mayîna xwe li Enqerê dirêj bike. Piştre Öcalan bi navê gera Kurdistanê ji Agiriyê dest pê dike û li her derê digere. Bê guman Pîlot jî bi wî re ye. Öcalan li dîrokê ye. Lê Heqî Karer aciz e. Rawestgeha dawiyê ya gera Apo dîrok e. Dem hefteya yekema Gulanê ye. Yanî hefteya beriya ku Heqî Karer bê kuştin. Li dîrokê Heqî Karer û komek hevalên wî hene. Heqî Karer, Bozan Aslan, Mehmet Uzun, Ali Yaylacık, Ahmet Ballı ev grûpa Heqî Karer bi hemalî dijiyan û hewl didan ku rêxistinê li dîrokê bi cî bikin û li dîrokê pir ciwan rêxistin kiribûn. Piraniya xebatkaran ciwanên karker bûn. Civîna rêveberiyê tê kirin. Heqî Karer û hevalên wî yên ku me li jor behs kirî belgeyek nivîskî didin Abdullah Öcalan û tê de dibêjin ku biryarek wan a hevpar heye. Di belgeyê de wiha tê gotin: Yek. Divê hevalê Evdila di zûtirîn dem de ji Enqerê derkeve û were Kurdistanê. Du, Rêvêtiya bi ajanekê mîna pîlot re nayê qebûlkirin. Divê pîlot zîtirîn dem ji partiyê were avêtin. Sê, Nayê qebûlkirin ku Fatma yanî Kesîre Yildirim û heval Evdila li Enqerê di heman malê de bimînin. Malbata Fatma bi MÎTê ve têkildar in. Dibe ku Fatma MÎT be. Wekî din divê nîqaşên bi vî rengî yên têkiliyên bi Fatma re werin astengkirin. Cînayeta yekem, lehengê yekem û toroldana yekem. Ocalan wê notê digire. Di notê de bi awayekî veşartî Ocalan bi revîna ji Kurdistanê û hevaltiya bi sîxuran re tawanbar dike. Heqî Karer kesekî ku di nava rêxistinê de xwedî bandorekî mezin e. Ocalan fikara nasnameya xwe dike ku îfşa bibe, loma jî ew dengê xwe nake, dibêje ku ew ê di zûtirîn dem de dîsa vegere. Ew diçe û deh roja piştî dîtina Ocalan Heqî Karer dema ku diçe hevdîtinekê di rê de tête kuştin. Şêwazê kuştina Heqî Karer di dîroka PKK'ê de timî bi şik û guman tê vegotin. Dibêjin ew çû hevdîtinekê, grûba bi navê Stêrka Sor ew gulebaran kir. Li gorî vê yekê hin kesên ku not dane Ocalan jî li kêleka Heqî Karer tev li bûyerê bûne û digotin ew bi kesên ku li dijî Karer komplo kirine hevkariyê dikin. Lê belê paşê Cemîl Bayik bi xwe di vegotina xwe ya dîrokê de dibêje ewên ku Heqî Karer kuştine êk du ciwan bûn, ew kujer ji hêla polîsekî jin ve hatibûne wezîfedarkirin. Bi rastî di nirxandina fermî ya PKK'ê de tê gotin ku kesên ku Heqî Karer gulebaran kirin nasnameyek avêtin ser wî mîna ku ew li cihê bûyerê miriye. Lê belê rastî ne wisa ye. Tenê guleyek bi Heqî Karer ketibû. Li nexweşxaneyê serema wê tê kişandin û ew tê kuştin. Bi rastî kuştina Heqî Karer tê wateya jêbirina şopê. Şahid nehiştin. Karer bû qurbana nota ku daye Abdullah Ocalan. Li gel Heqî Karer hevalên wî yê ku ew not dane Ocalan jî heman tiştî difikirin. Hemû xebatkarên PKK'ê yên Dîlokê wiha difikirîn, Karer ji aliyê Ocalan ve hatiye jinavbirin. Pkk di bin kontrola MÎT'ê de ye. Hemû dilsoz û xebatkarên li Dîlokê jî rêxistinê cuda dibin. Hinekan jî bi temamî Kurdistan terk kirin. Çavê hemûyan li Ocalan e. Bêguman wê demê zirûfên danûstandinê kêm bûn. Herêmên din ji vê bûyerê zû agahdar nabin. Ocalan li ser vê bûyerê senaryoyekê çêdike û dibêje, Sîxur di nava me de hene. Dewlet dixwaze me tune bike. Tevger û partiyên din dixwazin me tune bikin. Ocalan li ser wan çar hevalên bi heqîqare re not dayîne wî wekî sîxur bi nav dike û ew çar kesên mayî di nava mehekê du mehan de ji aliyê endamên PKK'ê yên ji herêmên din hatine wir têne kuştin. Bi PKK'ê re şikestinên mezin dest pê dikin. Kadro û girseya heyî we bawer dikin ku pkk tevgereke ajan e. Kesekî mîna Kamer Ozkan ku di nava grûpa ewil ya Ocalan de bû jî dest ji tevgerê berda. Lê Apo piştî 17 salan ew Kamer Ozkanê ku ji salên 78an ve li çiya bû li Dêrsimê sala 1993an bi doktorbaran da kuştin. Projeya dewletê ya ku Kurd Kurdan bikuje dest pê kir. Bi kurtasî pkk û Ocalan guleya yekem berda hevalê xwe yê yekem ango Heqî Karer. Dûv re wî guleyên xwe yên din berdan kesên ku dixwestin kuştina Heqî Karer ronî bikin. Gule avêtina yekem kodên genetîk ya pkk jî diafirîne. Guleya yekem li dijî Kurdan e. Dûv re pkk dest ji kuştina Kurdan hilnagire û ji Ferîd Uzun heta Semîr, Ji Lemîa Baksî heya Gulan Garzan, ji Hikmet Fîdan heta Pêşmergên Kurdistanê û her wiha. Êdî pkk ji bo berjewendiyên xwe dest bi kuştina Kurdan kiribû. Belê pkk jî ne kêmî dewleta Tirk Kurd kuştine.